Niha li ser Başûrê Kurdistan heremên hevalên me lê her tim 30 balafirê çavdêriyê ê keşfê roj û şev hene û ê şer ji xwe hene. Tu carne nêrî li Mexmûrê dixê, carne nizam kî derê dixê. Yanî êrişek li ser me heye. Niha di serdemekî ku êrişekî wisayî berfere li ser me heyî. Ma em ê çawa êrişê bibin ser pêşmergê? Her kesekî hinek aqilê xwe hebe ku di wisa di şerekî dijwar de be, di şerekî hebûn û tunebûnê de be, vê çima ji bo xwe cepakî duyem cî veke ye? Hem jî ciyakî wek Metîna, kul Metîna li bakurê wî şer heye, li navsera Metîna cepakî duyem li hember pêşmerge vekê çima vekê? Çi aqlê xwe heye? Tu aqlê xwe tune ye û tu bingehê xwe jî tune ye. Yanî gerîla êrişî pêşmerge nekiriye. Ma gerîla dîn bûye cepakî duyem li xwe vekê. Ne wisa ye. Pekî çi heye? Ê plan heye, planê ku ille dixwazin pêşmerge di gerîla re di şer kin heye. Me ji bo li dij pêşmerge êriş çi telîmat nedayê û çi qerarê tevgera me tune ye. Em şerê Kurd û Kurd di vî serdemî de wek felaket dibînin. Şaşiya herî mezin dibînin. Yanî bi rastî lîstokek heye. Em baş dizanin yanî ev demî de, va demî dîrokî de şerê Kurd û Kurd yanî ji bo dahatiya gelê Kurd vê tarîtiyak mezin çêkiye. Ne li berjewendiyê rêxistina me ye û ne jî li berjewendiya gelê Kurd e. Em şerekî giran dane, ev niha xwe bide aliyakî. Ma tu çima alîkariya Tirka dikî? Tu serwer, baş e. Şert û mercê awarte hene, vayê gîr li hember mij û dûman û agir bi erazî ketiye, balefir dixebitine, top dixebitine, şer heye, ê tu jî tey pişt çepe de ev hereketê eskerî dikî. Ev çiqasa însanî ye, ev çiqasa yasayî ye, ev çiqasa kurdiwarî ye. Ez rica dikim hemû partiyan, hemû hêzan li hember vê bêdeng nemin, mudaxele bikin. Ez bang dikim rayedarê PDK, ê YNK, ê Goran, ê Yekgirtû, ê Komala, ê Zehmetkeşan, Sosyalîst, Partî Şuî yanî heme rewşenbîr, hunermend, saziyên sivîl li hemberî vê xwedan helwest bin werin yanî belkî mirov nikane here ava şîn nizam hinek cî hene kes nikane here ema metîna ciyokî vekiriye rê tê heya wir tê kanî werin binêrin werin binê kê eqlê kê eqsiz de destî xwe bidin ser bidin ser bûyerê yanî em tu caran ne li dijî serweriya hikûmeta herem in feqet wekî min got diyalektîke Kurdistanê niha şert û mercine awarte hene dijmin tê ser me ya hinek vicdan bikin ya. Ez bangek kesê xwedan vicdan dikim. Ên welatparêz, demokrat, ê naxwazin xûnê ciwanên Kurd birjin, bana wan dikim. Wev nabe va îşa. Em li hemberî dijmin şer dikine. Li hemberî dagirkeriya Tirkiyê şer dikine. Bi vî hawî hatina ser me, bi wî hawî peydakirina şerekî navxwe xizmetî vî miletî nake. Û dibêje PKK hêriş dike. Ya PKK kur hêriş kirê ya. Yanî va yek wextî ez min va ne zeyîf ye, va ji ez Kurdek im, min emrê xwe ji bo Kurdistan xerc kiriye, ez heya dawî jî ez ê ji bo Kurdistan xerc bikim, dilê min dişewitê. Partiya me naxwaze. Seroketiya me naxwaze. Em bi xwe bawer dikin. Mêzeke em şer natirsin, em bi xwe bawer dikin. Em ji şerê navxweyî ditirsin. Şerê bi dijmin re natirsin. Bi em îdia dikin, li pêş rayê giştî dibêjim, em ê vî dijminî têk bibin. Şerê 46 rojan îspata rê ye. Dijmin ha nikane pêş de were û nikane girê dixwaze bigire. Rast e, bi teyre li her derê dixe, ema me bi ewê wî girtiye, bi noqteyê wî hesas girtiye, şidandiye, ew xetimiye. Em fedayê vî welatî ne. Wekî wî ne mala min heye, ne milkê min heye, ne ayla min min çêkiriye. Na. Me xwe ji bo vî miletî. Canbaxşane kiriye. Ez û hevalê xwe giştî. Madiyet me rakirî danî derê haliyakî ye. Em bo maneviyetê ji bo dahatiya vî gelî em bi qasa kar û cefa raber dikine. Em serbixwe ne. Ema va xusûsa bêguman em jî pişta wanê ji her kesekî dixwazin. Bi taybet meseleyê netewî de em dixwazin her kes haliyê xwe de alîgir be ji bo ku hevbeşî çêbibe, yekrêzî çêbibe, her kes bo vê biaxife, her kes bo vê hewl bide ema kî şaş be li hember wan jî dibe ku bisekinê. Ji bo ku bi rastî di va serdemî dîrokî girîng de em mutleqa doza azadiya gelê Kurd bi ser xînin. Ez di va hêviyê de me, va hêviyê min zindî ye û ez bawer im ku va dema her çiqasa rast e êrişê neyar heye, pirsgirêkê me hene lê ema derfetê me hene ku em bi ser kevin û em hêvî dikin û bawer dikin ku dahatî vê dahatiya gelê Kurdistan be.